Kedkarê vê dozê de hatin êşandin bêguman. Yani çi ji di warê şexsî de be, çi di warê malbatî de be. Kê te êşandiye? Şert û şurûtan em bêjin. Te kes neêşandiye? Ez bikim nekim bo însan do. Ji goşt hesîne belkî yani min Cî hatî belkî min dikişandin. Bilder te ji wan kesan yekî yanî te yekî biêşînî biçî lêborîna xwe bixwazî te. Gelek. Te. Gelek car jî min xwestî. Xwestiye. Belê. Poşman bûye? Helbet. Helbet mirov poşman jî dibe. Ne. Ne înatî. Na. Rehetî, nermî. Ji ber ku te got ez asabî me yanî dema asabî dibim diçim li ser kompîterê rûdinim. Erê ez însan im. Dinivîsînî li alî din jî însanî bêguman. Ez kerba xwe serê qelemê de derdixim, serê serê pênûsa xwe derdixim, ne ku ez însana pêşînim. Însanan dikenimî dema dinivîsînî lê însanan diêşinî. Walla ez yanî êşanin di warê rexneyê de belkî bêjim. Ji ber ew kultura qebûlkirina çênebûye nav Kurda de. Pir rexne dikî? Ez rexne dikim, hem jî gelek care tu jî rexne dikim. Ez wa didim kenan jî. Ez her waliya Yani hem rexne dikî değişînî tu jî tund rexne dikî li alî din dikenînî. Bêhtir yek te rexne bike eger? Yek min rexne bike kêfa min tê kêfxweş bim. Kêfxweş dibî? Elbet 100%. İntiqam tune cem te. Nama çima? Heyfê helînim. Tune tişta. Ben nekîn tam ne Malperekê birêve dibî, malpereke mîzahê ku pir populer e. Belê. Lotikxane te demekê te demekê xwest veşêrî. Gelek kesan meraq dikir kî vê malperê birêve dibe. Ev malpera mîzahî ku bi rastî di nava kurdan de demeke kin de meşhûr bû, te nexwest xwe eşkere bikî. Xwedî ne diyar bû. Belê rast. Lê te li dawî xwe eşkere kir. Piştî ku te xwe eşkere kir, me dît ku tu di bin nav çend navan de, tu bi çend navan di wê malperê de dinivîsînî? Gelek. Çend navan? Ama kêmanê 50 nav. Bi 50 navî malperekê îdare dikî lê tenê yek kes e yê ku 50 navî bi kar tîne. Birîndar e ew jî. Te çima xwe veşartî hişt? Helbet nivîskarê dî jî hene. Hene, bêguman. Te çima xwe veşartî hişt? Ya veşartina min Çîkin hat di qada siyasî de jî di dema tekoşîna xwe ya siyasî de jî yani min tu carî xwe de nexistî pêş dan. Min tenê hemaltî kirî min xwestî ez ew bikim xizmeta xwe bikim. Yani na ew kariyera ku ez bidim dû navê xwe tune bû îro jî tune li me. Ew bû yani mesela heme ew bû. Çima? Kedekê didî, yanî kedeke mezin didî, bi salan e vê kedê didî. Çima veşartî bimînî, çima anonîm bî? Anonîm mana min niha min min xwe derxiste pêş wê tenê ew sîte bibe mala yekî. Tenê ji însanekê bibe mal. Min ew ez te veşartî hişt. Meraq bikin tu dibêjî? Meraq bikin bû gelemperî zane bû sîteya ez te gelemperî yanî. Tu pê dihesî ku te di wê malperê de yan jî bi riya wê malperê gelek kes wisa hejandine? Ez bawer im. Te neyar ji xwe re çêkirine yanî? Wala neyar çêbibe. Tu natirsî, natirsî. Ya ma ez çi bitirsim? Ji xwe ruhek yanî tu bê kuştin çi, tu neyê kuştin çi. Bilder çend sal in li Ewropayê? 31 sal ez li Ewropayê. 31 sal in li derveyê. Emrek, min emrê xwe derbas kir. Te ciwaniyê xwe li vir derbas kir. Tev, mixabin. Çend salî bûyî hatî? Ez 17 salî bûm hatim Almanya. Yani hîn jî ciwan î lê hîn jî yanî dema ez bibêjim tu Dilê min ciwan tu derê hew. Hema te jî ciwan e hîn hazirî berhemên hîn gelek tişt li pêşiya te ne tu bikî. Çi ne meselen? Tê çi bikî? Dixwazî çi bikî? Ya xwestin wek min got eger derfetên çêbin xwe muzîka dev jê bernadim û nivîsandin ji xwe ketî xwîna me nikarim dev jê berdim piştî vê saetê. Derfetên min çêbin ez ê pirtûkê xwe yê helbesta boşînim. Ê çîroka gelek destê min de ez ê boşînim. Şe bêjim roman hem destê min de eger derfet çêbe ez ê boşînim. Qismet e min er. Te newestiyaye ji mayîna li Ewropa di van 31 salan de? Ez ez bawer im piraniya Kurdê me westiyan ne ez tenê. Yanî piraniya Kurdê wan li vê derê westiyan lê mixabin şert û şirûtên Ewropa yanî şert û şirûtên sosyal em bêjin. Yanî mala sosyalê ku Sosyal em ta Ewropayê pera dide nahêle ku ew însanê me yê vê derê karibin vegerin welatê xwe. Tevî ku alîkariyeke biçûk jî dike. Alîkariya biçûk lê Di girê dibe. Yanî ne ne bir ne têr bin jî ne birçî ne. Ya vegerin wê çi bikin feqîra? Ne xanî heye ne mal heye ne pere heye çi bikin? Zehmet e bêguman belê. Piraniya hunermendê me ji ber vê yekê nikarin vegerin wê herin welat çi bikin? Ya sedemek mezin ev e. Ji ber wê yekê ev di asteng e tu dibêjî. Bi salane hunerê dikî. Bi salane dinivîsînî. Yek ji kesên destpêkê ku romana kurdî kurmancî yanî bêjim romana kurdî mebesta kurmancî yek ji wan kesan î. Tu pê dihesî bi qasî ku te daye te pêşkêş kiriye ew qas destandiye. Na. Na mixabin. Lê helbet gava çîk yanî gava min dest bi vî karî kir min ne ji bo berjewendiya xwe yê şexsî dest pê kir. Ne ji bo ku ez pê pera qezenc bikim bibim milyoner bibim. Yani baweriyek min heye ji destpêkê de baweriyek min hesik min li gorî baweriya xwe ez karê xwe dikim. Yani mebesta min ne tenê meseleyê qezenca madî yanî di aliyê medyayê de, di aliyê ji aliyê raya giştî ve, ji aliyê civakê ve mafê te hatiye xwarin? Ne mafê min tenê, mafê piraniya hunermend û rojnamevan û işte nivîskarên Kurd hatiye xwarin. Yani Kurd mixabin di wî warê de zêde rêz û Qîmeta hunermendê xwe nagirin. A nivîskarê xwe nagirin. Ew ez çi bêjim ruhê me re çênebûye, ruhê milî me re çênebûye Kurda re çênebûye piranî Kurda re. Hunermend li mafê xwe dipirsin tu dibêjî? Hunermend pirsin lê ji kê pirsin? Ew dezgeha ku hunermend a Parîsê tune heta ku wan mafê xwe pirsin. Cihek tune mesela hûn dikevin tengasiyê cihek tune hûn serî lê bidin ez ketim tengasiyê alîkariyan bike. Em li straneke din guhdarî kin. Karim guhdarî bikin. Tê vê carê çi stranê bêjî ev çi taybetiya vê stranê heye? Taybetiya vê stranê ev jî straneke vindarî min tu kaseta negotî heta niha. Aha. Te çêkiriye? Were xanim ez bi qurbanim nizanim ez çi bibêjim Were maçek bide min yar ji bo te ez dîn û harim. Were xanim ez bi qurbanim nizanim ez çi bibêjim Bila xêra bavê te bê were ez rûkê te ramîsim. Birîndarim ez evîndarim li ser te ez dîn û harim Were maçek bide min yar wek ti berka şêxê kalim. Birîndarim ez evîndarim li ser te ez dîn û harim Were maçek bide min yar wek ti berka zerdeşt kalim. Birîndar pirsek serê te de hebû yanî te bigota Piştî hevpeyvînê tu bibêjî ev pirsî ji min bihata kirin baş dibû. Yanî li benda pirsekê bî ez ji te bikim û min nekir. Hevpeyvîn qeda û her kes ji me çû cihê xwe. Ne mumkîn e. Tiştekî lê poşman bûye tu bibêjî min nekira baş dibû. Tiştekî ez lê poşman bibim. Sirrek e? Na. Tiştekî ez lê poşman bibim xwezî ez nehatibim Ewropayê. Gelek kes vê dibêjin. Ewropa pir tişt bi te dan wendakirin? Ya Nedan windakirin gelek tişt da qezenckirin jî esas. Lê dîsa jî bikin neke mirov însanê ku ji ji axa xwe, ji welatê xwe, ji miletê xwe dûr ke wek wek eş masiyê ku ji behrê derkeve zan bê av bimîne. Xerîbî dihesî. Xerîbî dihesîn. Xerîbî dihesî. Belê. Dibe ku ev yek ji sebebin sebebên xemgîniya te be jî. Dibe 100%. Mumkîn e. 100% bandora wê heye. Zemanê te çawa derbas dibe? Zemanê min ez mecbûr îdara mala xwe bikim. Yekemîn ez mecbûr kar bikim. Erê ez kar dikim û gava wext ma ji xwe ez Her asteng yanî. Dikim ser rabina kompîterê. Ser pişta. Dinivîsim belê ser pişta. Îcar ew karkirinê rê li pêşiya gelek tiştên te yên hunerî digire. Mecbûrî jî. Mecbûr im. Mecbûr im. Tu kar neke tê birçî bimîne. Tu kar bike eşeve tu karê xwe dûr dikevî. Lê sebeb çi bin jî tu vî karê xwe yê hunerî û nivîsandinê Belê. piştguh nakî. Na. Berdewam dikî. Na rast. Hêvî dikim Birîndar min dilê te vekiribe. Spas dikim bo te. Hêvî dikim yanî min hinek gotinên ku min hez dikir yanî hinek pirsên ku min hez dikir bersiva wan bizanibim. Hinek pirsên ku min hez dikir temaşevan, guhdar bersiva wan bizanibin. Min ji Birîndar ew gotin derxistibin yanî ew bersiv derxistibin nizanim. Hêvî dikim min tu dabî axifandin. Ez axivîm Yanî kesê ku weke birader digot Birîndar kêm diaxife tî çawa bikê dil bixwîn. Gelekî spas te em kirin mîvanê xwe. Ez jî spasiya te dikim. Her serkeftî bî. Her wiha geş bî. Te geş dibînim. Dilê min tim geş e. Zor zor spas. Sağ ol. Spas xweş tu ji bi xêr hatî. Ez spas dikim ji bo te. Belê temaşevanên hêja em gihîştin programeke din ji programên Ezmûn. Em bûn mîvanê hunermendê hêja Birîndar. Heta careke din her şad û bextewar bin. Xwe hefîz. Êvar baş.